Silav li giyanên tekoşerên yekem yê ku partiya yekem li Rojavayê Kurdistanê damezrandin bo mafên Kurda di çardê Cehzeranê de sal 1957 û ji bo em li ser eger û sedemên çêbûna vê partiyê û têkoşîna wê û mirovên ku bi vî karî rabûn biaxivin wê mêvanê min Selah Derwîş be, diktora di ciyolociya de ye û endamê Polîtîkbûryo ya Partiya Demokrat ya Pêşverû a Kurd li Sûriyê û ew bi xwe birayê mamoste Ebdilhemîd Derwîş e yê ku yek ji wan kesana bû ê ku ew partî damezrandin silav û rêz Doktor Selah. Spas, silav û rêz ji we tev de re û saeta we xweş. Sax be doktor ema em ê di cî de yan direct em ê derbasî pirsê xwe bibin. Çi eger û sedem û sebebên çêkirina yekem partî bû? Eger û sedemê çêkirina partî ew bûn ke Di salê pênciya de li Sûriye rewşek demokrat hebû û hinek ehzab partî li Sûrî jî pêk hatibûn. Van xelka jî wilo nerîn gotin miletê me jî bi hacetê ke em xebata wî bi rêxistin bikin û em rêkê jê bibînin ji bo karibe xwe nas bike. Wek dibêje pirsa xwe nas bike û xelk jî pirsa wî nas bike, hêdî hêdî bi ber mafê xwe dihere û tiştekî ji bo miletê xwe ev partî bi dest bixe. Tebî esbabê yanî sedemê wê jî gelek bûn yanî yek jê ev hevalêk Ewil fikirîn li Şamê bûn. Meselen rehmetiyê Apo Osman li Şam bû. Kak Hemîd Talib bû wek dibêje li Şam bû. Rehmetiya Hemzê Newêran jî ew jî Îtîbar ji gundê Qermanê bû, ji gundê Kak Hemîd bû, ew jî diçû dihat Şamê. Gelek xelk nas kirin. Berêz Celal Talîbanê li wir nas kirin. Doktor Ebdurehman Zebîhî sekretêrê Partiya Kurdistana Îranê li wir nas kirin. Rewşen Bedirxan giş rehma Xwedê li gişa be ev giş nas kirin. Her wiha gelek xelkê dijî nas kirin. Her wiha yanî Kak Hemîd li gundê xwe jî gelek xelk dîtin nas kirin û gelek çîrok gudarî kirin. Çîrokê şikestina şoreşa Şêx Seîd gelek xelk hatin û li Qermanê sekinîn. Gelek cara xelkê mala Bedirxan Paşa dihatin cem me Qermanê û ev çîrok digotin. Bi îtîbar wek dibêje mervantiyek di orta me de hebû çûn û hatin hebû. Ê wexta ku li Şamê ev kes nas kirin û berê jî di serê wan de çûbû hatibû mesela pirsek kurdî heye divê em jêr bişoxilin. Her sê hevala rehma Xwedê li her sêya be Apê Osman, Kak Hemîd, Rehmetiye Hemzê Newêran li hev civiyan gotin divê em partiyekê çêkin û ji bo ez bêtir munsif bim li ser zimanê Kak Hemîd dibêje fikre ji bingeha xwe de a Apê Osman bû. Apê Osman ji min gotiye Hemîd tişkî wilo di bala min de heye çêkirina partiyekê eger tu alî min bike tu xortkî çalak e û hinek îmkaniyatê te yê madî jî hene. Tu alî min bike em ê partiyekê çêkin, divê min jê re gotiye apo ez amade me em ê partiyekê çêkin. Apê Osman û Hemzê Newêran û Hemîdê Hejderwêş. Digihên bawerîkê ke dest bi çêkirina partiyê bikin û di 56a de teban veya bernamicê wê jî datînin, programê wê jî datînin bi kurdî, programê sala 56a lê ditefiqin ke yanî ranegihînin, nedin ragiyandin ji ber dan û stendinek wan bi hinek xelkê Heleb jê re hebû ew ê ku di kurdîtiyê difikirîn û kurdîtî serê wan didikeliya. Bi wan re jî dan û stendin. Yek ji wan rehmetiyê Reşîd Hemo bû, rehmetiyê Şewket Henan bû, rehmetiyê Hemed Elî Xoce bû û yek jî hîn sax û hêvî dikin temenî wî dirêj bi Xelîl Mihemed ana li Emrîka rûdinê. Bi hev re dan û stendinek baş kirine, bi hev re giyaştine bawerîkê û hev qebûl kirine bi hev re partî ragihînin. Di sala 1957 de partî ragiyandine. Teb'en di sala 1956 de wexta Gersiyê ewil li hev kirine û programa kurdî danîne bê ke elam bikin, bê ragihînin navê wê partiyê wê çaxê û ji xwe programê bi kurdî li cem me ye. Partiya Demokratên Kurdên Sûrî. Partiya Demokratên Kurdên Sûrî. Lê wexta ew û ev mecmua Helebê giyaştine hev, îtîfaq kirine bi hev re pê navê partî bikin El Hizb Demokratî El Kurdî fî Sûriyê. Ev di sala 1957 de yî. Piştî wê bi tişkî gelekî hindik rehmetiyê Cegerxwîn û rehmetiyê Şêx Hemed Îsa jî giyaştin wan ew jî îtîbar bûne wek dibêje ji muessisîna. Di vir de xelas dibe yanî 57 de elan dibe û partî dest bi karê xwe dike û karê wê berdewam dike. Belê. Belê. Baş e ez dikarim wa te ji xwe ev jî di nav pirsa de bûn kî bûn ew ê ku partî damezrandin navê partiyê çi bû baş bû te got ez ê herim pirsa xwe yî din. Vedenga yan seda damezrandina vê partiyê li nav miletê Kurd çi bû? Vedenga wê di nav miletê Kurd de gelekî mezin bû û zû jî bela bû. Yanî wek êk ev partî damezrandin ji me re digotin, digotin yanî wek agirê di nav pûş de here yanî ev partî wilo di nav xelkê de bela dibû û xelkê qebûl dikir û xelkê didît cihê kêfxweşiyê jî li cem xwe û bi seda jî dihatin tevlî wê dibûn. Lê mixabin hinek mesailêk nakokiyek di hundir partî çêbûn. Yanî 58 de hinek nako hinek wek dibêje newekhevî di nirînê wan hevala çêbû rehma Xwedê li wan be di navê hizb, navê partî û lozingê partî. Geleka dixwestin navê partî bikin Partî Demokratî Kurdistanî fî Sûriye û şiar lozingê wê Tehrîr û Tewhîd Kurdistan be. Ev danûstendin di nav partî de dest pê kir di 58 de di 59 de xwediyê vê navî û vê lozingê yanî bi ser ketin navê partî guhertin kirin Partî Demokratî Kurdistanî fî Sûriye û lozingê wê jî bû Tehrîr û Tewhîd Kurdistan. Di yanî xwediyê vê lozingê bêtir wek me ji. Kak Hemîd dibihîst, me ji Cegerxwîn dibihîst, me ji yanî heya Doktor Esedîn Mistefa Resûl digotin ew xelk gelekî muteesir bûn bi şiarê Partiya Demokratî Kurdistanî Iraq ji bo vê yekê jî ev nav tebennî kirin. Di wir de xîlaf yanî ez dixwazim hebkî tewdîh bikin ha ger wexta te hebe ji bo bêtir. Doktor dem bi te re yê ji xwe ez ez û temaşevan û kî hebe em tiyê vî van tiştan van agahiyan. Ji bo yanî xuya bibe û bêtir xelkê me yanî tarîxa xwe zanibin û em bi hêvî ne em tarîxa xwe Neşewihînin û xera nekin. Ev tarîxa me ye, em tê şaş çûbin, rast çûbin ev e. Di sala 1960 de wexta girtina mezin çêbûyî, Hinek nakokî di orta Apê Osman û rehmetiyê Doktor Nûredîn Zaza çêbûne. Tebî ji bo ku bêtir tewdîh bibe Kak Elî yanî ez carna hineke tişta pêş û paş dijîtim. Wexta ku bi hev re îtîfaq kirine partiyê çêkin sala 1957 reîsê hizb Piştî Nûredîn, Doktor Nûredîn hatî qebûl kirî di nav partî keve. Reîsê hizb bûyî Doktor Nûredîn Zaza, sekretêrê hizb bûyî rehmetiyê Reşîd Hemo. He. Xîlafat orta Apê Osman û Doktor Nûredîn di hundir hepsê de çêbûne yanî berî hepsê jî Apê dibêjin Apê Osman Ew bi xwe nebûyî şiarê re bû, wî jî digot ev şiar giran e, lê piştî ketine hepsê wek dibê tehedî û ji bo ku serê xwe neçimîne di hepsê de gotî em bi Tehrîr û Tewhîd Kurdistan re ne û navê hizb divê Hizba Demokratî Kurdistanî be. Doktor Nûredîn hadêtir bû digot yanî ne ne wexta vî şiarî û ev şiar belkî tesîrek selbî li me bike. Di 1963 de netîca vî navî û van lozinga û danûstendina qiyadeyê bi hev re li ser giraniya vî vê lozingê Kak Hemîd îstîqale dike ji hizb. Di 1963 de Ji ber nebaweriya wî bi vî şiarî. Lê piştî munaqeşe dîsê çêdibin, heval navê partî diguherin, navê hizb dîs diguherin dikin El-Hizbi Demokratî El-Kurdî fî Sûriye lê şiarê Tewhîd û Tehrîr Kurdistan ranakin, dimîne ew şiar, şiarê Tehrîr û Tewhîd Kurdistan. Di wir de hevalê Hemîd du kurasa derdixe wê çaxê 63 yek jê li ser rewşa siyasî û şia û lozingê Tehrîr û Tehrîr Kurdistan û yek jî li ser pirsên rêxistinê û xirûqatêk di hundir rêxistinê de çêdibin. Di 64 de hevalê Hemîd vedigere hizb, piştî salkê ji îstîqala xwe û teswiya meşakilê xwe wekî dibêjin preblê xwe mê xwe dikin û dîsê îtîfaq dikin bi hev re ku navê hizb bimîne Hizb-i Demokratî Kurdî fî Sûriye û şiar jî vedigerînin Tehrîr û Tewhîd Kurdistan jê hiltînin. Li vir wilo bû îca yanî ev partî zû bela bû lê zû zû problem jî ketin nav. Zû newekevî jî di nav çêbû mixabin lê xelkê me yanî bi xwe hisiyan bêtir bi pirsa xwe hisiyan û cara yekemîn bû Ge berê xelkê me hat dan karekî rêxistinî û fikrek wek dibêje. meqbûl ji bo miletê wan. Gelekî rolek mezin vê hizbê lîst ji bo xelkê pirsa xwe naskirin bidin, rolek mezin lîst ji bo xelkê Sûrî û xelkê Kurdistanê jî li wek dibêje rola wan û pirsa wan nas bikin û hêdî hêdî bi rastî gundek nema ev partî neketê, bajarek nema ev partî neketê, yanî ziqaqek ji bajarkî nema ev partî neketê û ev partî tê de cihê xwe girt. Belê. Belê wek ve bihinvedanekê jî ez nema zanim hingî tiştê bi serê Kurda tên gelekî pir in. Ez dibêm di 2080 de bû gava ew sê Muhemedê me mirin, kuştin, pekrewan ketin li Qamişlo. Ez ê girîngiya partiya di jiyana mileta dibêjim doktor. Xortkî gundîkî me tişkî wî û siyasetê bi hev re tune bû, nêzîkî partiya jî nedibû. Bar kiribû çûbû Humsê ji ber rewşa nebaş 2080 dizane rewş nebaş bû wê çaxê. Telefon kir got kanî Newroz heyî yan na berî Newrozê bi rokê min got ez nizanim hîna got partiyê me dibên çi? Ez wilo sekinîm yanî ev xort ne guh partiya di ne hawî ji partiya heyî ne tiştek lê got partiyê me dibên çi? Yanî ji bo ku guh bidibê ka partiya gotî çi ji em dibêjin girîng gelekî girîng e û wek bihinvedanekê jî ez ê silavê Temaşevana ji te re bixwînim. Ji bo xatirê ez pirsa xwe yî din ji te bikim. Erdogan Yildirim ew bi xwe ji Bakurê Kurdistanê ye, dinivîsîne silav ji te û ji mêvanê te re. Îdrîs Mecdel ew jî ji Kerbetilî ye. Divê mesail xeyr lek we li Doktor Salah we cemî'il muşahidîn Doktor Nasir Nasir. Allah yes'ed mesakum bi kil xêr û se'ade û tehîye li dayfîke el kerîm el Doktor Salah Derwîş. Ji xwe ca Mihemed xwa min e newert exî el xalî intê û dayfek. Erdogan Yildirim pirsekê dike, Erdogan ez ê ji bersivayê bidim te, tu dibê çend partiyê Kurdan hene li Rojava, Erdogan ev ya divê em li ser ew bibê ka çiqas em nema em nema zanin yanî ji lens diketî em dibên ji lens diketî yanî sînor derbas bû em nizanin gelekî pir in lê zêdeyê 70 80 hebîne. Elî Hesan jî vara me xêr dike û Xunaviya jî Siûd Kolo birayê mî mezin e, dibê tehiyatî lek we li Doktor Selah Derwîş û Ayend Eto silav û rêz ji we hemû re. Ez ê bêm vay deng hate û ez ê bêjim dan û stendina hikûmeta Sûrî, teamla hikûmeta Sûrî bi vê partiyê re çawa bû? Teamula hikûmeta Sûrî partiyê re gelekî sert û hişk bû. Qet qebûl nedikir tiştekî wilo bi ber guhê wê keve ya bibihîse. Dest bi zindana kirin, dest bi lêxistinê kirin, dest yanî mulaheqe mulaheqê kirin. Û yanî wek li ser zimanê apê Hemzê Newêran rehma Xwedê lê be û her wiha li ser zimanê Kak Hemîd rehma Xwedê lê be digotin di sala şêstî de wexta em girtin di hepsê de hepsa mezê got yanî em derdixistin wê Wek dibêje wê mîdana orta hepsê û golme dihatin hev wek hova. Yanî ew mîdan giş dibû por û xwîn. Porê me tevde radikirin û xwîn ji serê me dihat û nigê me nema di solê me de hildihatin. Yanî lêxistinek gelekî zehmet û xerab dikirin û her wiha jî wilo xelkê Sûrî ditirsandin digotin evana dixwazin dewletekê çêkin, evana înfîsalî ne, dibê heye û ji wan hebe eleqat têkilî bi wan re çênebe. Ji bo vê yekê jî gelekî Pirsa me paş dima ji ber xelkê Sûrî nema wêrî bûn ku mer bidan û bistendan. Xelkê Sûrî êk mer bida û bistenda ew jî îtîham dibû ku dixwaze perçakî ji Sûrî perçe bike. Lê yanî nikarîbûn bigeştana armanca xwe, xelkê me wek dibêje xebatkarê me, munadilê me di hepsa de bi serbilindayî. Berxwedan kirin, berxwedanek mezin kirin û serê xwe neçimandin û nedanîn û her ma wiha man wek dibêje dîfa di ber mafê miletê xwe dikirin û her wiha jî van heps û zindana berdewam kir û vê inkara mafê Kurd jî li cem dewleta Sûrî ma cihê wek dibêje inkarê. Bi taybetî piştî Hizba Be'es hat, Hizba Be'es tu avayî di jiyana siyasî li Sûrî nehişt û tu avayî di jiyana Kurd jî nehişt. Yanî Kurd him mehrûm kir ji cinsiyê, Kurd him mehrûm kir ji erda, Kurd him mehrûm kir ji Heya qismek wek dibê beşekî mezin ji xelkê me nema karîbû bixwenda, nema karîbû li ser navê xwe xanîk ava bikira, nema karîbû li ser navê xwe ji xwe re şixulek çêkiraya, ev giş lê memnû bûn. Yanî gelekê ji xelkê me xaniyê xwe li ser navê xelkekî di çêdikirin ji bo karibin ji xwe re ava bikin. Û gelek caran nediştin xanî jî ava be. Yanî zulm û zordestiyek gelekî mezin kirin û di baweriya me de heya 2011 jî ew zulm û zordestî jî berdewam bû. Aniha rewşek wed'ekî di heye we ya wek dibê ne mecalê me yî îroyî me re kare di carek de dê li ser biaxivin. Belê. Bi xwe doktor tiştnî jî kiribûn hayê me re jê tune bû reqema xanê, xanê nifûsa. Dî dibêjin em ê bêjin Qermaniyê, El Emanê, Qermanê, reqem el qeyd em ê bên fulan 139 tişkî wilo. Ew reqem el qeyd malnî hebûn guhertibûn ez bi nav nakim lê carkê dosyek me hebû ez çûm nifûsê ser terxîsa a erda. Li gor pelal gil cem me hebû a wê malbatê, ez ê bêjim nimra reqem il qeyd a wan 110 bû. Min ji nifûsê re got kanî gotina ev malbat ne 110 e, ji xwe malek xuyayî li Dirbêsiyê. Ez wek nimûne dibêjim. Çawa ne 110 e? Got li cem me em ê bêjin 90 e. Va li cem min 110 e wesîqak resmî ye. Got bisekin. Ê muwezif geriya ji min got got ji bo Xwedê ev tişta te li cem me got li cîkî din nebêj ka vê pelê xeyo dixwaze bide me ya li cem te bi pêş kesî ne min got qey çi heye ya got ev got ev a li cem te reqema qeyda wan e a berî 62 da got piştî 62 da reqemnî qeyd din dan vê malê yanî tiştnî kirin bi ecêba bi ecêba. Li gorî piştî 62 da rehmetiya me dika min navê Hacir Kolo, Hacir Kolo me Hesir Irç kalkê xwe çêkir ne di nifûsa me de. Çawa ne di nifûsa me de? Vam Hesir Irç çêkiriye. Çima dema ew ihsa çêbû me dika me bi mêr bû li gundekî din. Ji bo ku nas bikin wek doktor dibêje bê çi serê me dianîne. Bele kaka Elî yanî Piştî Islah Zîraî lijnak çêkirin lijna îtîmadê. Lijna îtîmadê îca tu mihamî tu ji min çêtir zane ew ew heq pê re bû te te bê erd bihêl yanî çi bi te bike heqê hebû îca gelek cara yanî heya diyê xelkê dikirin jinê wan ji bo ku erd ser navê wê çênebe. Û yek ji êk ev ev tişt dîtin malek jê ev tişt dîtin biraderkê ana silav şand silav û rêzê min ji wî re jî temaşevana tev da re Doktor Nasir Nasir Yani li wan jî hat kirin û li gelek xelka jî hat vî şeklî hat kirin. Yani rastî tiştê kes nedîtî kirin. Lê em çi bikin em miletekî bindest û qels bûn û ew jî wek dibêje hêz û dewlet destê wan de bû. Mixabin. Û wê çaxê yanî tu dewlet tune bûn jî ji wan re bêjin wilo nekin wilo nabe. Xelkê kesî guh neda pirsa kurdî jî û wilo derbas kirin. Belê. Belê. Mixabin. Ez ê bêjim Mehmûd Abdullah Kolo dinivîsîne dibê êvara te bi xêr û mêvanê te yî xoşewîst Hozan Mûsa. Tehiyatî lek we li Doktor Lhadi El Hekîm Selah Derwîş. Doktor Nasir pirsek kirî. Doktor ez ê pirsa te bihêlim piştî pirsa ku berî dawî ez ji doktor bikim. Ez ê jê bipirsim ez ê daxim ser şaşê jî. Doktor çawa heval ê partiyê ê ku damezrandin û hevalê li dû wan jî çawa pêwendî bi hev re dikirin. Wê çaxê de telefon û hinkî dûr û Heleb û Efrîn û Dirbêsiyê û Şam pêwendî çilo bi hev dûr dikirin, tewasul. Pêwendiyê hevala bêtir pêwendînî wek dibê veşartî bûn, bi dizî bûn, tirs bû. Çûn û hatinê wan di nav hev de giş bi meşê bû. Yanî belkî carekê piskilêtek têxistana bin xwe lê bêtir meş bû. Yanî ji serê Cezîrê heya taliya Cezîrê bi şev li hev didan di van barana de di van rojê zehmet de bi meşê bû. Wê teqrîrek ji mentiqakê wê ji herêmekê wê bibe herêmekê 20 kîlometre, 25, 30 kîlometre dimeşiya ji bo karibe bikîne wê çaxê jî ew wefadarî ew ruhê wek dibêje xebatê li cem xelkê xurt bû yanî. Xelk bi bawer bûn, xelk bi hêvî bûn ke ev xebata wan wê ber bigire, wê çareserîkê bîne. Her wiha jinên Kurd jî rolek baş lîstin di vê meselê de. Yanî heta di zindana de wexta ke xebatkerê me yê mezin ketibûn zindana û diketin zindana gelek cara jina wek dibêjin teqrîr xwe dibirin di nav xwarinê de di bin navê xwarinê de digiyandin wan. Xebat wilo bû, xebat gelekî zehmet bû, ne wilo rehet bû. Yanî mixabin wasite jî yanî wasite jî gelekî kêm bûn û wasite jî her kes nikarîbû lê sarê jî yanî dinya giş muraqeb bû yanî Cezîr baş tê bîra me agir pê ketibû, agir li Cezîrê xistibû û gundê me Qerman çira tê di memnû bû vê şev divê tariyê de be. Memnû bû du kes bi hev re di ziqaqê gund de bi hev re bimeşin. Memnû bû. Yanî tiştekî bi ecêb bû bi rastî lê tevî wî hev jî berdewam bû bi keda wan xelkê ku berê dest pê kirin û tedhiyat kirin berdewamî heye û em giş deyndarê wan in û divê em wefadar bin ji wê kedê re û em giş karibin lê bi xwedî derkevin. Spas. Bi hêvî min, bi hêvî min. Ez ê du pirs hene ez ê ji te bipirsim. Piştî wê pirsnî din hebin hûn karin binivîsîn. Ez pirsan bi xwe yî dawî ez ê ji doktor bêjim. Ez ê silavê Abdullah Hac Eyûb jî ji te re bêjim. Mesa el xêr lek we li doktor Selah. Piştre ez ê pirsa Nasir Nasir Doktor Nasir Şêxo divê sualî li Doktor Selah Derwîş ma huwe sebeb ekter qiyadat li ehzab el kurdiya fî Rojava min qebîlet Kîkan û ewelhum Ustaz Hemîd Derwîş rehmetullahî aleyh. Yani divê çima hemû ji Kîkan in? Ê bi Xwedê ma ne ev sual tu bingeha wê ilmî ez nikarim dînim jê re yanî bersev lê belkî rolek ew ku ewil partî du kesa ji mentiqa Kîkan Rehmetiya Hemîd û Rehmetiya Hemze dest pê kirin û xeliya ewil jî di hizb de çêbû ji di Dirbêsiyê de çêbû. Rehmetiyê Salihê Mûsa bû, rehmetiyê Ebdilqadirê Hemo bû, rehmetiyê Hemedê Osman bû û ez dibêm qey Zikriyê Xêrê bi Seîdê Bişaro bû. Yanî Dirbêsî di Cezîrê de yanî ev mesail berê dest pê kirin belkî sebebek bû lê mesailê Kurdîtiyê ne ne li Dirbêsiyê bûn. Belkî berî wê li Amûdê jî xelk di kurdîtiyê bêtir difikirîn, Qamişlo jî bêtir difikirîn. Lê wek bersevek ez xwe pê razî bikim li cem min tune bi rastî. Nas û pêşî jî te got doktor te got ê serokê partiyê doktor Nûridîn Zaza bû. Rast e sekretêr te got Reşîd Hemo. Reşîd Hemo. Yanî ne ji ne ji devera me bû ne ji kîka me. Baş e ez ê pirsa Elî Hesen bikim. Elî Hesen silava te xwend ez dibêjim ne şaş bim. Elî Hesen pirsekê dike dibê bi erebî nivîsandî dibê Ma sebeb feşel el ehzab fî îhtîwa el şe'b? Belê. Ez ez ne di wê qenaetê de me Yanî ehzab feşilîn. Ehzaba milet baş dan dora xwe û roja diqewimî jî heya îro wexta ku ehzab li hev kom dibin û ba miletê xwe dikin miletê wan giş bi wan re ye. Û di di gelek ehdasa dijî xuya kirin yanî roja ku tiştek çêdibe û meşek lazim dibe ya muzaharat lazim dibe ez dibêjim qey milet bi wan rê ye. Lê mixabin yanî gelek gelek sedem hene ke xelk dûrî ehzaba dikeve carna. Yek jê yanî heya niha imkaniyat çê nebûne karibin tiştekî bi dest dixin ji miletê xwe re. Welaw gelek tişt kirine bes yanî tişt nî wilo berbiçav wek mafê miletê Kurd me nikarîbû wexta me nikarîbû jî nek me nekirî ji ber siyasetê dê me re dişixule me re muhawele dike belkî me re karibe bibe serî belkî me re nikaribe bibe serî yanî siyaset jî wek muxteberatê tibî ne. Yanî ev 100 sal xelk di muxteberatê tibî de di dermanê seretanê digerin û peyda nakin ne mana wê ev hukema û ev etibbayê mezin kar nekirine na. Yanî îmkan çênebûye dermanekî bibînin. Me jî partiya baş kar kiriye lê îmkan çênebûne yanî hem îmkaniyatê zatî mesela texelifa miletê me, paşketina miletê me a ku dijmin hiştiye em paş dibikevin. Hem dûrbûna xelkê Sûrî ji me hem rejîma Sûrî ke bi diktatoriyetekê û bi şofîniyetekê li me nerî û bi me teamul kir hem dijmin ya hem dûrbûna welatê xwedî tesîr li ser mafê mileta û li ser dewleta yanî kesî alîkariya me nekirî û kesî pişta me negirtî. Ji bo vî hewî jî miletê me jî hinekî yes carna pêr çêdibe rast e heq e û carna acizî jî pêr çêdibe lê ez dibêjim yanî dûrbûna ji partiya qet ne ji berjewendiyê miletê Kurd in. Dûrbûna ji partiya yek ji daxwazê dijminê Kurd yanî dijmin dixwaze partiyê Kurd ezil bike û bêqîmet bike û di nav miletê wî de perîşan bike bêje bine evana tiştekî nakin û we temsîl nakin. Ez dibêjim yanî bersiv li ser vê divê em bêtir hev bigirin, em bêtir partiyê xwe yanî ana pirsek hat yanî çend partî hene. Yanî xelk aciz dibe yanî 80, 85 partî çêbûne. Heya 2011, heya 2004, heya 2011 jî teqrîben yanî tê bîra we 2004 de di wan meselek de melebê çêbûn. Her şev em rûdniştin wek partî me kişa bi hev re bi navê Mecmu'ul Ehzab el Kurdiye me beyanek derdixist. Miletê me jî iltîzam dikir 100%. Lê anha ev ecwa çêbûne ez dibêjim yanî ev ecwa ecwayê ne normal in, ne normal in. Sibe çareserîk ji pirsa Sûrî re bê dîtin. Sibe dewletê mezin li hev bikin Sûrî divê çareseriya jêr bê dîtin û şer bisekine û berê Sûrî têkev siyasetê ez dibêjim dîsê wê ne 80 partî bimînin belkî çar partî, pênc partî, 10 partî bimînin ne zêdetir. Dîsê jî wê ew li miletê xwe bi xwedî derkevin wê xelk xwe bidin dora wan em bixwazin nexwazin xebatek bê rêxistinî xebatek pûç e, bê xwedî ye. Kes yanî kes lê xwedî dernakeve û nikar tiştekî. Ji bo vê yekê yanî partî derûrak in. Spas. Belê, çixwe Doktor Nasir jî gotina te tekez dikir ser ewa te got an hat bê rejîm çi bi serê me kir, de ew jî dibê bi sebeb lejnet el-i'timad sadar û eradî waridî we kutibe fil qarar ala şekl el-talî قررت لجنة الاعتماد مصادرة أراضي قرية النوفلية وسمي باسم الجمهورية العربية السورية وكان يملكها كل من محمود شيخو وأخته ترفة الزوبع. Za çawa Mehmûd Şêxo Terfe Zoba ev car tiştekî ew ana li gorî te got eynê û heta hada tarîx lem nestati en nuthabbit bi enne Mehmûd Şêxo huwe zewc Terfe Zoba we leyse axûha رغم وصلنا الى محكمة النقض في yani ew zilamê wê wê kirine birayê wê wî kirine birayê kirine xweha wî kirine xweha. Erê yanî Mehmûd Şêxo kirine birayê Terfa rast e? Tevî ew zilamê wê yî. Têra xwe hene. Ji xwe Hacim Şêxê rêz û silav ji te re. Ez gelkî rêz girtina temaşevana dikim. Lê pirsa te kiriyê pirsek taybet e pêşverû û ew bi xwe yanî xeleka me li ser partiya yekem kurdî li Sûriyê. Doktor Azad ge ez jê bipirsim ya na? Ji ber ku ev ne xelek e. Pirsek kiriyê li ser pêşverû ez nizanim. Ez bipirsim. Kerem ke, kerem ke a normal. Divê tehiyatî, tehiyatî lekum limada teexxera mu'temer pêşverû heta el-an we me sebeb. Silav ji te re jê re kako mu'temerê pêşverû neexiriye. Mu'temerê pêşverû hînê pênc heya şeş meha jêr mayî di wexta xwe yî normal de çêbibe. Me neexirandî yanî di wexta xwe de yî. Spas. Sax. Ji xwe ez ê pirsa xwe yî dawî ji doktor bikim ez bi hêvî min pirsnî wer hebin li ser partiya yekem hûn bipirsin sînga doktor fireh e. Doktor tu çawa rewşa tevgera siyasî kurdî li Sûrî tu dibîne? Tevgera siyasî kurdî li Sûrî li gor yanî şert û mercêk ana hene ne di wê ne di wê mistewê de yî bi rastî yanî di baweriya min de. Yanî ev tiştêk li hundir Sûrî çêdibin û ev tiştêk di nav herêmê kurdî çêdibin gerek kurd bi gelkî ji wilo yanî çavvekirîtir bana û guhvekirîtir bana di vê meselê de. Gerek me ji bo ku em karibin xwe biparêzin me nas bikira ku tiştê tê ser kurd ne li ser hizbekê tenê yê li ser miletekî yê. Hizbek îstîfadê jê nake yanî gişt xesirin. Ji bo vê yekê gelekî ji me ji me re lazim bû em li ser tawlakê rûnên ne em em yekîtiyê bikin em yekîtiyê ba nakin ji wê re yekîtiyê em zanin meselak wek dibêje valayî yanî çê nabe bes em karibin li hev bikin em kurd kî ne em çi dixwazin pirsa me çilo hel dibe û li ku hel dibe û bi çi wesîlê bi çi edewata hel dibe. Pirsa me yek ji esbabê gel yek ji tiştê gelekî giring pirsa me gelo li Sûrê hel dibe ji derveyê Sûrê hel dibe gelo pirsa me li Şamê hel dibe ji de ya ji derveyê Şamê hel dibe gelo heger em fîdraliyetê bixwazin merkezek wê ma ne pêwîst e wê Şam be ya ne Şam be gelo em hukûmzatî bixwazin ma ne divê merkezek wê hebe pêwîst e merkezek wê hebe wê Şam be. Ya wê Enqera be, ya wê Mehabad be, ya wê nizanim ku be. Yanî em çi bixwazin, em çi daxwazê me hebin wê here li Şamê bisekine û li miletê Sûrî bisekine. Eger hinek dibêjin ma rejîm tişkî nade me, ez jî eyn wek wan dibêjim. Rejîm heya niha tişkî nade me, xwe nade ber tiştekî. Lê aveya ne mana wê em îca di pirsa xwe dişaş herin. Em ji xeta rast derkevin. Em bixwazin nexwazin em Kurdê Sûrî ne. Pirsa me Sûrî hel dibe û divê Kurdê Sûrî em ser masakê rûnê em ji Kurdê xwe re bêjin em çi dixwazin û em ji xelkê re jî bêjin em çi dixwazin. A niha em nikarin vê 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 vî tiştê ji xelkê xwe re bêjin û ji xelkê din jî bêjin. Ez wek Selah Ez karim ji xelkê re bêjim partiya me vê tiştê dixwaze. Demokratî Kurdistanî Sûriye kare ji xelkê re bêje partiya me wilo dibîne baş. Partiya Wehdê kare bêje ê me em dibînin wilo baş. Yanî em me hîn wek dibêje îtîfaq nekiriye li ser kê Kurd li Sûriyê çi dixwaze. Em nikarin ji xelkê re bêjin Kurd avê dixwaze ji ber em heya niha her yek ji me wek partîkê derin cem xelkê. Eger em bi hev re îtîfaq bikin, kaxetekê di orta xwe diçêkin, ev mafê Kurd wilo baş e, em wilo bixwazin baş e, em berê xwe bidin ku baş e, wê çaxê dîsê em her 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 hizbek dîs bimîne xwediyê hizba xwe, bes wexta her cem xelkê ciyê lazim ew kaxetak ew diqedimîne ez jî biqedimînim. Ak pêşverû diqedimîne partî jî biqedimîne, ak partî diqedimîne yekîtî jî biqedimîne, wehdê jî biqedimîne. Wê çaxê em ê hêdî hêdî karibin hinek gavê baş bavêjin û em ê nas bikin Gê dostê me jî kî ne û em ê yanî çi ji me re lazim e di xebata me de û em ê miletê xwe jî kesib bikin li alî xwe û dibêjim wê xesmê me jî hinekî bêtir îhtîrama me bigire û wê li pirsa me bi xwedî derkeve. Rast e, ji xwe xwezî û kurd dibêjin pendek kurdî heyî dibê bi xweziya dest nagê cotê keziya lê dîsa ez ê bêm xwezî û sed xwezî ev partiyên te navê wan got û partiyê din hemû li Qamişlo rûnên fermokin doza me çi yê em çi dixwazin li hev bikin wê gavê milet Pirraya milet ger ez nebêm ber ez nebêm giş hemû ez pirraya milet wê dîsa bi biryara we re bi. Lê doktor divê ez pirsek biçûçik bikim serê min dima pirsa dawî kir ez ja veya zênavê bikim pirsa piştî a dawî. Te li ser doktor Nûridîn Zaza dilovaniya Xwedê lê bi gava di damezrandinê de dêmek ew ne ji wan kesê gi partî damezrandin esisandin pêşîn piştî wê. Piştî wê hatiye ketiye partî. Belê. Ne dame ne ji damezrandinê ne. Belê. Jixwe bi vî hawî baş e doktor. Ez dibêm xelek bi dawî bû û tiştê min xwest ez ji te bipirsim. Jixwe bi hinek fire te bersiva me da, temaşevan jî pirs nekirin. Ez ê bi vî hawî xelekê bi dawî bikim, gotina te yê dawî tu dibê çi? Ji miletê Kurd re. Miletê te, miletê min bê çi? Miletê Kurd wek miletekî bindest divê li xwe xwedî derkeve û di baweriya min de miletê me heya ke em Hinekî qusûrê efû bikin carna bi erebî jî em dixin nav hûn ê efû. Yanî heya em re'yil am il kurdî pêk nînin miletê me wê bimîne gêj û nizanibe berê xwe bide ku û nizanibe siyaseta kîja hizbê baş û a kîja hizbê xerab. Ev no ev xalek. Xala duda Yek ji tiştê xerab ge miletê me di wê baweriyê de bê xêr û şerra xwe ji hev nas neke. Xêr û şerra xwe ji hev nas neke. û yek baş bişixule û yek xerab bişixule bê hûn her du wek hev in, evana yanî nihayeta siyaseta rast tînin. Yanî divê em wek Kurd hêdî hêdî bi aqil tu carî şivana dewlet ava nekirine, gavana dewlet ava nekirine, aqilmend dewleta ava dikin, bîrbir dewleta ava dikin, zana dewleta ava dikin. Şîarat û lozing dewleta ava nakin. Aqilî dewleta ava dike, baqilî dosta ji xwe re çêdike, nezanî dijmina ji xwe re pir dike. Em xwe pirsa xwe di xweşik bigihînin û em karibin bi rengekî xweşik, bi aqilmendî yanî ez ê yanî peyvek rehmetî Kak Hemîd bêjim gelek cara dubare dikir li ser me. Digot du kes di bazarê dixesirin, ê gelkî dixwaze û ê hindikî dide. Yanî peyvek gelekî bi mane ye. Bi rastî jî em siyasetê nekin li gor mîzacê xwe yanî dilê min wilo dixwaze. Bera dilê min germ be bes ez serê xwe bifikirim. Yanî siyaseta rexbe, rexbeta me, daxwaza min wilo ye û ne siyaset. Ew daxwaza te bera di hundirê te de be bes tê çi siyasetê bikî, tê çi diplomasiyetê pêr bikî. Ew ez dibêjim divê em têkevin warê siyasetek waqiî, baqil, pak û em li hev vegerin, li hev rûnên rastî Yanî ana ana hîwarek dibê di orta du hêza de, di orta enekesê de û orta partiyên peyenekê, peyenekê ne tê gotin. Yanî em mixabin yanî wilo hema wilo dirêj dike, dirêj dike, dirêj dike û wext jî li me dere tevî em ne di nav de ne, em hêvî ne Giveya her serî wê biv serî ji ber geveya her serî gavek baş e ji miletê me re û belkî sibe îca wexta ew xwe bi xwe karibin tiştekî bi hev re bikin tekîd wê îca pirs bêtir vebe û wê dan û stendin bêtir vebe û wê daxwaz ew be ji milet kê partiyên me bi hev re giş riya xwe bigirin û bimeşin û xelkê me jî yanî wê pê bihesek erê îdin wek dibêjî giyaş birr el eman wek dibêjî yanî hêviya me ew e em bi nermayî bê dijminayî yanî em hev îtîham nekin yanî 50 salî ew îtîhamatê nexweş û derew yanî ewana tu fêde nedan ji xêrî ku kîn û dijminayî xistin hundirê xelkê me kîn xistin hundirê wan û kîn bi hev re kişandin heya niha eweya ravê em bi weyek nuh bi seqafetek nuh seqafeta merhelê îro merhele çi seqafetê dixwaze çi weyê dixwaze em muhawele bikin xwe tê bigihînin û ji bo wê kar bikin û spas ji we tevdare. Sax be pirsek din heye ez bikim ya na? Kerem kerem kerem. Min got doktor Abdullah Hac Eyûb bavê Hozan dipirsit bê partiyên Kurdî sereke Ehzab el-Kurdiya Reîsiya ستة أحزاب ولماذا عندما ينشق حزب كردي هذه الأحزاب الرئيسية تعترف بها وتدعم المنشق؟ Silav û rêz. Keko problemek di mejiyê me de heye. Problemek di mejiyê Kurdî de heye û ew problem kevn e, gelekî kevn e. Yanî ne tenê wa pirs ez ê îcar pirsê pirsê li ser pirsê bikim. Yanî min û hevalekî 50 salî di hizba di hizbekê di kar kiriye. Em ê wilo mîsal mesel bînin. Meselen min û Elî Kolo 50 salî di pêşverû di bi hev re kar kiriye. Me adatê hev, exlaqê hev, etbaê hev, nerînê hev me giş nas kirine û me qebûl kirine û roja perçebûn çêdibe Selah Derwîş ji cem Elî Kolo dere ew ê 50 salî pêr kar kirî û hev qebûl dikirin, dere kare bi hizbek dijî xwe yî dijî xwe kar bike, dijî partiya xwe yî berê kar bike û nema kare bi hizba xwe kar bike. Ma mentiq dive ya heye? Na. Tu mentiq dive ya tune ye. Û her wiha evêk evêk ehzabêk înşîqaqa de'm dikin ew jî tu mentiq tê tune û tu tu rihê weteniyetê di wê de'mê tune bi rastî. Gerek em li kêleka înşîqaqata nesekinin. Yanî hizbek welew xesmê min jî be, perçebûna wî ne manaya ez xurt im. Ez xurt nabim. Ez qels bim, ez ê dîs qels bimînim û ez ê qelstir jî bim. Ji ber her perçebûn bêtir dibe, ehzabê mezin jî pêr dişkên, pêr qels dibin. Yanî wexta 5 hizbê mezin li ser xwe hebin bi tenê bin tiştekê, wexta dibin 80 hizb. Qîmetê yanî qîmetê wan ehzabê mezin jî dişkê. Lizalik yanî mesela ya heqdek ya ya nexweşîk nefsî ve ya ne tiştekî din yanî ne tu xizmet. Spas. Baş e, spas ji te re ji ber ku tu gava ku tu tişkî wilo rexin dike, bi nirx dike, tu ne xwe ne partiya xwe dûr nabe, tu nabê ewana, ew ew partiyana, tu dibê em, tu zimanê gel dipeyive, ev tiştekî gelekî xweş û rind e ji bo ku yanî ne per wek yek bêje na wele berpirsyarî ne a min e, a ji pê vî me yî tişkî wilo. Zor spas ji te re ser vî hawî, bi xwe ez kêfa me ji vî hawî hat. Kak Elî, rev ji mesuliyetê me re jê efa nake. Rast. Rev ji mesuliyetê me re jê efa nake. Em giş mesul in. Heyat yanî welew bi derecat mî mutefawit bes em giş mesul in. Ji ber şaştî û kêmaniyek çêdibe. Belê dîs bavê Hozan dipirsi dibê nerîna doktor di ew kongir di çawayî êgo KNK dixwaze wî li dar xe û di nav wan de jî PYD. Wek nerîn di kongir tevdî wilo ji mijara me derdikeve bibûrin ji ber ku êk sibe û dawiyê di pêşerojê guhdarî dikin min dixwest ev xeleke xelek tewsîq bibe li ser partiya yekem kurdî lê pirsê we ciyê rêz û hurmetê li berê ji Doktor ji Mirgo kî çi bipirse bera bipirse. Ji xwe çi mutemerekî Kurdî Kurdistanê çê bibe cihê rêz û hurmetê yê bes berî mutemerê Kurdistanî çê bibin divê mutemeratê mehellî çê bibin yanî Kurdê Sûrî ewil mutemerkî ji xwe re çêkin bin rêkê ji xwe re bibînin bingehekê ji xwe re dînin Kurdê Kurdistana Iraqê bingehekê ji xwe dînin ê Kurdistana Îranê û her wiha ê Kurdistana Tirkî. Yanî îro tu civata kulo çêke nêviyê partiya wê hazir be nêviyê partiya hazir nabe. Ev nabe mutemerkî Kurdistanê. Wê bibe cihê nakokiyê bêtir û xerabtir bi rastî. Yanî berî berî vê meselê divê di her welatekî de Kurdê wî welatî bi hev re bidin û bistînin û bi hev re wesîqakê dînin karibin temsîla Kurdê xwe bikin di wî kongrî de. Belê. Dîsa ji xwe em bi hêvînê timî em dêjin em bi hêvînê girokê ji roja ge hûn li hevdû rûnên hemû û hûn tişkî ji me re binivîsandin binivîsînin ji bo xatirê milet zanibe bê kanî ev partiyê me yî rêzanî siyasî ji xwe giş li hev bikin û zanibin bê ka çi dixwazin li ser yek nerînê. Ez karim bêjim miletê min bûye pîşo, bûye bexçak, bêdar û ro. Zanim ev derb namîne ji neyar. Wê lê veger guneh û dar lê guneh û dar lê venagere rago gotina me bibin yek wek dihat gotin ji xwe mêvanên berî ana jî got em kelkî. Yanî çilo bi hema gotina me yek be û tiştekî gelekî baş e heger ginewa bi ji xwe min ti carî nagir mafê xwe. Ez berê me silavê temaşevana ji te re xwend ez jî spasiya temaşevana û ev pirsê wanî girîng dikim. Ji bo wilo min digot dixwazin ev xelk timî li ser partiyayekî min lê pirsê we baş bûn û xweş bûn spas ji we re Haçim û Nasir Nasir û Hozan Eyûb camêrê din hemû. Spasiya we dikim. Ji te re jî Doktor Selah, doktora biyolojiya de û endamê polîtîkbîro ya Partiya Pêşverû ya Demokratî Kurd li Sûriyeyê. Ez spasiya te dikim ji vir ra ciyê tirê û spas ji te re. Spas ji te re û spas ji temaşevana re û spas ji çi kesê ki hat û pirsek kir. Heval giştî hurmetê ne û rêzê ne û em bi hêvî ne ku civatê wilo firetir bibin û bêtir li hev gudarî bikin bê acizî, bê bê gem hev îtîham bikin. Çiqo em li hev gudarî bikin em ê wilo nêzîkî hev bibin. Çiqo em dûrî hev bin carkê û dawsiya em destê xwe li destê hev xin û silavê li hev bikin. Wê hinek kîn û heqid ji dilê me derkeve, em ê bêtir karibin li hev binerin û li hev gudarî bikin û ew jî xêra miletê me û xêra pirsa wî tê heye û spas ji we kişar. Saeta we xweş. Zor spas ji te re û ji temaşevana re û ê dawî wê li me temaşe bikin û şeva we ma xweş. Şeva we tev da xweş. Spas.